Bimre ihanet! Du hevalên jin hevalekî xort. Evene bêbextane dewleta Türk a faşîst bi îxanetî bêbextane hevalê me şehîd xistin. Em şehîdê xwe bi minnetdarî bîr tînin, em bêjin şehîd namirin! Şehîdên tekoşînê bêmirinin. Em niha jî mafê axivtin bidin Hevserokê Meclisa Gel Heval Fîlîz. Di kesayeta Şehîd Yusra, Şehîd Lîman û Şehîd Firat de em tevayî şehîdên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê, şehîdên doza rizgariya Kurdistanê bi bîr tînin, sersaxî ji gelê Kurd yê berxwedêr, yê têkoşer, yê ku di nava vê pêvajo û vê rêwîtiya berxwedana bi rûmet de cih digire, em sersaxiyê ji wana û ji Rêberê gelê Kurd Rêber Apo re dixwazin. Wekî gelê Kurd em di nava pencê qirkirinê de ne. Bi awayê çandî bi awayê fîzîkî Rêbertî bi berî salan viya pênase kiribû. Dewletên dagirkerên Kurdistanê, hêzên ku wan dewleta wekî kolonyayên xwe didin şixulandin, ji bo ku gelê Kurd, Kurdistan nebe xwedî statû, serê şerên sedsala dane meşandin. Û sedsalan ev şerê qirkirina çandî û fîzîkî li ser me dane pêkanîn. Ruxmê ku tê zanîn ê tu carî bi qirkirinên fîzîkî nekarin me têk bibin, li beramberî her komkujiyekî, li beramberî her êrîşekê, her operasyonekê, gelê Kurd çawa îrada xwe xurttir dike, Çawa xwe zêdetir bi rêxistin dike ruxmê ku tê dîtin jî di vî şerê qirêj ê sedsalê dana meşandin de bi israr in. Hilbijartinên ku hatî pêkanîn em dikarin wekî dizî, wekî gasp, wekî destdanîna ser binav bikin. Bi tu şêweyî di saha Bakurê Kurdistan, Tirkiyê de ya ku hatî pêkanîn em nikarin bêjin hilbijartinek bû, encamê hilbijartinê hikûmeta derketî bû. Hêzên desthilatdar ku projeyên xwe li ser AKP-MHP'ê temam nekirîn, cardin li ser hikûmhiştina vê artêşa faşîst, vê hikûmeta faşîst da berdewamkirin ku bikare zêdetir li çar aliyên Kurdistanê gelê Kurd bide qetilkirin, Kurdistanê di bin nîrê dagirkeriyê de bide hiştin. Ev polîtîkayekî berfireh e ku ji aliyê hêzên navdewletî ve li ser gelê Kurd tê meşandin. Çawa komploa noto nihan heta niha ji hêzê ji aliyê van hêzan ve tê meşandin, ev qirkirin, ev komkujî, ev êrîş di çarçoveya vê komploa 15 Sibata 1999 de ye ku îro tecrîda li ser Rêbertiya me jî roj bi roj girantir dibe, roj bi roj mafên ku mirovahiyê tê binpêkirin di vê çerçevê de ye. Taybetî wekî hêzên desthilatdar ê zilamsalarî hêza pergala dewletdarî li her derê çav berdaye keda jina Kurd, çav berdaye destkeftiyê jinê Kurd, çav berdaye ku hêza têkoşîna rizgariya jinê ku di bin pêşengiya jina Kurd de pêş dikeve, çav berdaye ku vê hêzê hilweşîne, vê hêzê lewaz bike, lewra li her qadê pêşengên me kirine hedefa xwe. Heval Yusra ku hevseroka Kantona Qamişlo bû, di avakirina Şoreşa Rojava, di komxebatên jinan, di xeta îdeolojiya rizgariya jin de xwedî kedekî bi sedsalan bû. Wekî mîrasê sedsalan girtî xwedî kedekî demdirêj bû. Neviyê wan xwedawenda bû ku ji bo azadiya jinan bi sedsalan ked dayî meşandin neviyê wana bûn. Îro hevalên me yên ku hatîn hedefkirin, hevalên ku xebatên civakî didin meşandin. Wê çaxê em li vê derê viya dibêjin. Yê ku bikare pergala desthilatdar hilweşîne, wê avakirina netewa demokratîk be. Ya ku bikare van dîktatoran ji ser hukm bîne xwar, darbe lê bixe, fikra netewdewletê ji holê bide rakirin, ê avakirina pergala netewa demokratîk ya ku lingê xwe yê esasî azadîxwaziya jinê ye. Lewra îro hevalên me yên jin li her cihê hedef tê girtin. Li Şengal, li Mexmûr, li Rojavayê Kurdistanê, Bakur, heta qetlîama Parîsê bi vêya ve girêdayî. Yê ku nexwazin fikrê Rêber Apo di kesayeta jinan de têkoşîna jinê de berbelaveyî cîhanê bibe, yê ku ji viya ditirse, viya ji xwe re wekî xeterî dibîne, îro bi nemerdane wekî berî hezar salan çawan xwedayên tirsonek ên bi maske êrîşî xwedawendan kirin, wana di cihê wan de qetil kirin, dest danîn ser rêveberiya civakê û viya wekî desthilatdarî pênase kirin, îro jî ji heman navendên Pantagona ku erka zîgoratan didin meşandin, êrîşî jinan dikin, êrîşî gelê Kurd dikin, êrîşê nasnameya Kurdê azad dikin. Di vê çerçoveyê de wekî gelê Kurd, wekî jinên Kurd ku me ji vê bawer kiriye, wekî ku ji olekê bawer dike em ji hêza jinê bawer dikin. Em ji fikr û ramanê Rêber Apo bawer dikin. Em bûne şopdarê wê, di berdêla wê de bi me bi hezaran can dane, lê me bi yek milîmê jî gav paş de neavêtiye, bi her şehadetekê em ber bi pêş çûne, bi her şehadetekê me xwe rêxistin kiriye, bi her şehadetekê em zêdetir li ser dijmin de çûne, ji pozîsyona berxwedanê em derbazî pozîsyona têkoşînê bûne. Lewra îro wê tu hêz nekare têkoşîna jina azad bide têkbirin, wê tu hêz xwe li ber viya negre, me soz daye Rêber Apo. Projeya Rêber Apo ya azadiya rizgariya jinê ta bi serkeftin tacîdarkirin erka me ye wekî gelê Kurd, wekî jinên Kurd. Di vê çarçoveyê de hemî hevalên ku vê xebatê didin meşandin. Her kesê ku di vê pergalê de cih digire em dizanin êrîşa hedefên dijmin e, êrîşa desthilatdaran e. Lê li bi gorî vê têkoşîna xwe bilind kirin, li gorî vê konfederalîzma jin ya cîhanî dayîna avakirin wê bibe derdê herî mezin li ser dilê dewletên dagirker ê bibe darba herî mezin ku em li pergala mêrê desthilatdar yê ku îro qirkirina Kurdan, qirkirina jinan ji xwe re kirine hedef. Û ev jî taybet taybet têkoşîna me ya li beramberî faşîzma AKP-MHP wê bibe roxandina dîktatorekî dî jî di Rojhilata Navîn de. Û ev jî ê bi hêza gelê Kurd taybet di pêşengtiya jinê Kurd de pêk were. Em îro her çiqasî hevalên xwe oxir dikin jî, îro her çiqasî li ser şehadeta wan gotûbêj jî tê kirin, lê em dizanin ew hêza me ne, ew artêşa me ya ku wekî rih. Wekî mejî me didin birêvebirin, têkoşîna me bilind dikin ewana ne, ew ferman didin em pêk tînin, ew rê nîşanî me didin em di wê riyê de heta dawiyê ber bi serketinê dimeşin, şehîd dayîna jiyankirin ev e, tolhildan ev e, kî ji xwe tevgera me tevgerekî tolhildana ji pergala hezarsalî ya desthilatdar ya qirker ya ku dixwaze li ser Kurdistanê hebûna xwe bide berdewamkirin e. Ji ber vê yekê em hemû şehîdên doza azadiya Kurdistanê bibîr tînin, em sonda berdewamkirina vê riyê didin, wê ev pergala mêrê desthilatdar bi fikir, raman û têkoşîna jinê were hilweşandin, ê cîhana ku di nava heta qirikê di nava bêpîvaniyên de hatî fetisandin, cîhana ku îro di her milî de hejarî, her alî de komkujî, her alî de bêrûmetiyekî di alî şer de dide meşandin, wê ev cîhan bi destê jinên Kurd were azadkirin, ê bi destê jinên Kurd jiyanekî bi rûmet ji her kesî re were avakirin. Banga me ew e ku her jinekî, her welatparêzekî, her kesî ku ku dibêje ez rêhevalê jin yê rastî me, her zilamekî ku dibêje min ji fikra Rêber Apo bawer kiriye û ez rêhevalê wî me, vaye îro pêwîst e li beramberî van komkujiyan bibin yek, li derdora vê paradîgmayê bibe yek, bi têkoşîna hevpar, hevalbendiya jina azad û mêrê azad em ê bikarin vê têkoşînê bigihînin serkeftinê, em ê bikarin hesab ji vê faşîzma qirker, ji vê faşîzma dagirker bixwazin. Vê ji ber vê em dibêjin şehîd namirin, şehîd di doz û têkoşîna me de di jiyan dikin. Serê gelê Kurd sax be, serê Rêber Apo mîmarê vê pêvajoyê sax be. Şehîd namirin, bijî, bijî Rêber Apo. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd namirin. Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Rojava. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Wek hûn dizanin piştî hilbijartinê êrîşên li ser Rojava zêdetir bîne. Dewleta Tirk a faşîst pitirînê xwe jin dikit hedef di van êrîşane de. Di meha Hezîranê de ev dehan şehîdên me, dehan şehîdên me yên jin, tekoşerên me, jinên pêşeng ê ku pêşengiyê ji jina azad re dikin ew têne hedefgirtin. Em dibêjin ev êrîşên li ser Rojava ne tenê ser Rojava ser hemû gelê Kurd heye, li ser Şengal, ser Mexmûr ev êrîşên he em şermezar dikîn. Em dibêjin hemû dewletên bapisyar îro niho çavê xwe li êrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê digirin. Em dibêjin erk û barpisyariyên xwe xwedî derbikevin, nerazîbûnên xwe bidin diyarkirin. Wek hûn dizanin jinên Rojava di tekoşîna xwe de û hêza xwe de xwe daye pêşxistin û demê DAIŞ êrîşê li ser Rojavakî ê ku pêşengî ji wî wî şerî re kirî, ji wî tekoşîna Rojava re kirî hemû tekoşerên jin vîn. Ji ber wî yekê niho jin pitirînê xwe têne hedefgirtin. Ew sîstema ku hem ya Erdogan hem sîstema DAIŞ'ê dayî meşandin hewl dan ku jinê tine bikin. Niho îro di Rojava de pitirînê xwe di hêza YPJ'ê de ev pêş ketiye. Niho ji hêza jin ditirsin. Ji ber wî yekî niho jin têne hedefgirtin pitirînê xwe. Em van êrîşan li ser Rojava dihun em dizanin wek hûn dizanin êrîşek li ser Rojava çêbû. Du hevalên me, du jinên me yên pêşeng hatin hedefgirtin. Em van êrîşên hovane em şermezar dikin. Em wî hêviyê de ne demê pêş em êdî van êrîşên he nevînîn erk û berpirsyarên ku dikeve ser milê hemû dewletên navnetewî ê ku dibêje ez mafê mirova diparêze ê ku dibêje ez şerê DAIŞ'ê dikim di vê sîstemê de erk û berpirsyarên xwe xwedî derbikevin û ji ber van êrîşane bêdeng nemînin.